Berê we bidim Qamişlo li wê derê holek heye, salonek heye jê re dibêjin salona Efrînê. Li wê derê Encûmena Niştimanî ya Kurdî Sûrî ENKS bi vê munasebeta têkçûna rejîma Esed yanî derbasbûna yek saliyê li wir jî ahengek çêbûye. Ev jî dîmenên wê ahengê ne. Ahenga Hola Efrîne li bajarê Qamişlo serkirdeyên ENKS'ê jî tê de beşdar bûne û bi vê munasebetê jî peyam û axaftinên xwe pêşkêş dikin. Silêman Oso endamê Şanda Kurdî ji Qamişlo li gel min e. Kek Silêman dema te xweş be, bi xêr hatî. Hûn bi çûna rejîma Esed dikarin peyameke çawa bidin? Kek Silêman yanî salek ser Esed re derbas bû hûn çawa rewşê dinirxînin bi Kurdî? Spas kek Dilbixwîn, spas ji te û hemû karmendê Rûdawê re, spas ji guhdara re. Bi rastî îro em karin bêjin îro rok dîrokî ye di dîroka Sûriye de salek li ser rûxandina nîzamekî diktatorî emrî belkî zêdeyî 50 salî hukm dikir ser Sûriye hat rûxandin bi dawîbûna rejîma Be's yanî a ku meşarî'ê şofînî û unsurî bi heqê miletê me yanî bi kar anîn ew jî wek divê cihê kêfxweşiyê û cihê şehnaziyê li cem miletê me. Ê me wek Encumana Niştimanî Kurdî vê qonaxa çûyî di ev sala derbasbûyî di qonaxa 14 salê şoreşa Sûrî a ku dest pê kir miletê me wek miletê Sûrî wan jî gelek qurbanî danîn. Gelek yanî şuheda danîn, gelek wêrankirin çêbû di deverê me de çi em ê bên Serêkaniyê, çi Efrîn, çi Girê Spî her wiha gelek deverê din ji Cezîrê jî me gelek yanî rastî gelek zehmetiya bûn wek miletê Sûrî bi giştî em dibêjin yanî ev karê ku bû ew ev rûxandina bû netîca yanî tebîî bû ji Berxwedan û kar û barê ê ku miletê Sûrî giştî kir dijî diktatorê, dijî irhaba a ku vê rejîmê di heqê miletê Sûrî bi giştî yanî bi kar anî. Em bi dengê xwe bi navê Encûmena Niştimanî Kurdî em sersaxî ji malbatê şuheda dixwazin. Her wiha em sersaxiyê ji hemû kesê ê ku derîbe danî di vê şoreşa Sûrî de. A dinî ku em dixwazin bêjin yanî gelek mal wêran bûn, gelek bajar wek dibê hatin demrandin, ji binî de hatin hilweşandin. Em sersaxiyê ji wan dixwazin. Her wiha em vegerek aram ji penaberê xwe dixwazin îro Serêkaniyê heta niha wek dibê miletê me ji dervî Serêkaniyê nikare vegere Girê Spî, Efrîn, gelek miletê me penaber hene û nikarin vegerin milk û malê xwe. Hêviya me ew e taban e piştî derbasbûna salekê û hîn xelkê me venegerane cî û warê xwe û belkî gelek deverê Sûrî wilo jî yanî em vê dibêjin em dibên rok rok baş e di dîroka Sûrî na de her wiha em jî wek miletê Kurd cizek. Belê. Kek Kek Silêman, rejîma berê, rejîma Esed Kurd red dikirin, Kurd qebûl nedikirin. Ne amade bû mafên Kurdan bide. Ev desthilata nû hûn çawa dibînin? Amade ye mafên we bide, amade ye li gel we dest bi dan û standinan bike yan na? Berî gişî em kêfxweş in ku ev rejîm hat rûxandin, rejîma Beşar el Esed û rejîma Be'es. Ev yek. A du da heta niha belkî miletê me jî bipirse û hûn vê kêfê dikin ka ma vê rejîma nuh tiştek dayî we? Na mexabin yanî tiştek nedayî me. Heta niha ê me em dibêjin Sûriya nuh hîn nehatî damezrandin. Deverê Kurdî ji dervî wek dibê seytara rejîmê ne belkî hin dever hîn di bin kontrola wê de ne. Heta niha ji yanî hin tesrîhatê îcabî derketine ji qiyadatê wek dibê rejîma nuh ew îdara mueqet di Şamê de ew me bi îcabiyet yanî ew gotinana nirxandin û dawiya wan de ew gotina Berêz Şer'a Reîsê Cemhûriyê Berî Sêrya ku ji Rodawê re got ku Kurd di çavê me de ne. Em spasiya wî dikin ser van gotinê xweş lê em dixwazin ev gotinana bibin efal, bibin kiryar û em tiştekî li ser erdê bibînin. Mixabin heta niha rê li pêşiya wefdê Kurdî, şanda Kurdî hevbeş venebûyî ji bo ku her guftûgoyê Çima nehatiye vekirin kak Silêman? Sebeb çi ye ku rê ji bo we nehatiye vekirin hûn biçin Şamê û dest bi danûstandina bikin? Sebeb em dibên desthilata Şamê rê li pêşiya şanda hevbeş venake, bêtir ewlewiyetê dide ew mufawizatê gotina wan û qesedê çêdibe ewlewiyetê dide îtîfaqiyatê emnî û eskerî û em dibêjin ev tiştekî gelekî berovajî û çewt e. Yanî îro gerek mufawizatê siyasî berî hemû tiştî dest pê bikin û heta em feredîkê deynin belkî ev îdara Şamê û Qesedê negihên îtîfaqîkê ala sebîl mîthal ma wê miletê Kurd wilo yanî bêpe'r bibîne, wê bêheq bibîne, wê bê bêmaf bimîne. Di baweriya me de ev îdara Şamê şaştî gelkî mezin dike ku Mesîrê miletekî ew mafê miletekî ku bi dehê sala bê pe'r mayê di Sûriye de bi wek dibê bi îtîfaqatnî emnî û eskerî girê dide. Em dibên ev îdara Şamê dibê li xwe vegere ev tiştê ku tê kirin ne di berjewendiyê miletê Sûrî de ye. Divê zûtirîn dem de rê li pêşiya şanda Kurdî hevbeş bê vekirin ji bo guftûgo li ser mafê miletê Kurd. Şanda Kurdî, Şanda Kurdî bi her awahî amade ye eger sibe Şam we dawet bike hûn biçin û dest bi danûstandina bikin? Bêguman ême wek yanî şanda Kurdî me namak şandiyê yanî ji berî ku her New Yorkê me namak fermî şand ji ji cenabê Reîsê Cemhûriyê re yanî Ehmed Şera re ino em wek şanda Kurdî hevbeş a ku em hatine damezrandin ji konferansê 26 ê Nîsanê em temsîla îrada miletê Kurd dikin. Em dixwazin guftogoyê li gel we bikin ji bo mafê miletê Kurd û em nema wek divê em dixwazin namakê jî bigihînin yanî em wek miletê Kurd wek şanda Kurdî hevbeş em dibên ne mumkin e Sûriya nuh li ser nigê xwe bisekine ku heta mafê Kurdî jî bijîne. Belê. Gelekî spas mala te ava. Silêman Oso endamê şanda Kurdî ji bajarê Qamişlo.